Bernameya Pêşbirka Dirbêsiyê careke din em lê guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû him jî bi sê pirsên nû. Ji xwe niha jî min daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê ji bona ku em pirsê pêşbirka xwe jî ji wan bikin. Dema te xweş be. Hele ser çava. Çawa yî rewşa te çi ye? Elhemdulillah baş. Xwedê bike em destpêkê te nas bikin. Walla navê min Şaha ye. Ez li vê dera min xwediya mihellê min mihella Elbîsê cem min. Ser çava. Ji xwe niha jî pêşbirk em dixwazin pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje Mihemed Xeyrî Durmuş kengî şehîd ket? Yanî em dîrokayê dixwazin. Mihemed Xeyr? Mihemed Xeyrî Durmuş. Wallah nizanim. Tu fikre cem tune. Nas nake? Nizanim wallah. Saet xweş ji bo te. Ehlen û sehlen ser çava. Dema te xweş bî Alî. Ehlen û sehlen ser çava. Gelkî bi xêr. Tu çawa yî rewşa te çi? Elhemdulillah sax çay. Baş im tu sax. Berê te li ku bû? Xwedê ez cim dektor têm. Silametî be. Her malê jarê. Silametî be. Sax bi Rebî sax bi. Xwedê ji te razî be. Em destpêkê te nas dikin. Beşîre Hisên. Ca dilo jê dibêj. Ser çav. Sax be. Sax be. Xwe niha jî pêşbirk musabeqeyê min pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje hestiyê herî hişk di laşê mirovan de kîjan e? Ê herî hişk. Ê herî hişk ê kabokê qey. Dibêje ew e. Ez bêm ew. Tekî dike? Teqrîben. Teqrîben. Yanî e ya na? E. Biborîn ya dê. Bersiv şaş bû. Saeta te xweş be. Ehle û sehle ser çavê. Dema te xweş bi xalê. Sax be ser serê min. Çawa yî rewşa te çilo ye? Walla sax be elhemdûlillah. Em destpêkê te nas bikin. Ez ez Ebdletîf im ji bajarê Dirbêsiyê me. Ser çava xalo. Xalo pirsa min dibêje Yilmaz Guney kî ye? Yilmaz Guney Kurd e ma kî ye? Ji xeyrî ve hanê em bêjin kî ye ew bi xwe kî ye? Walla. Nas nake. Alîkariya te dike ha? Muxricê ê sînemayî ma kî ye? Li gorî bersiva xalo here. A. Ji xwe em ji te re dibêjin pîroz be, tu me re bi ser ket. Ew lîstikvanê sînemager e jî hem. Sax be ser serê min sax be. Carek din pîroz be. Ji xwe xalo jî alîkariya te kir. Sax be saeta we xweş be û Te xweş sax bin ser serê min. Çawa yî xalo? Baş im, sax bi rehmetli bavê te Xwedê ji te razî be. Sax be, em destpêkê te nas bikin. Ez Ebdirehmanê Ferxo min ji Dirbêsiyê me. Ser çava xalo. Xalo pirsek me heye dibêje hestiyê herî hişk di laşê mirovan de kîjan in? Hest, hestiyê herî hişk di cismê însan de yanî ê serî wî ye. Ji bilî wê? Du wê jî ê cismê me re amûdê pişta me re ye. Amûd şikest me re nema tişkî îstîfadeyê dike. Erê bes yek hişktir heye. Yekî hişktir yanî saqê me re ne wê. Biborîn xalo. Ji xwe te sê bersiv got jî şaş bû. Saet xweş. Saeta xweştir. Dema te xweş be xalo. Xwedê ji te razî bî Xwedê îmanê bidî te Xwedê te bistirîn înşallah. Sax Rabbî. Destpêkê em te nas bikin. Az Muhammed Şerîf im til Marûf im îmamê camîya Til Eylûl im ya Şêx Mehmûd. Ya hela ser çava. Ahla û sehla Xwedê ji te razî bî. Sax be. Ji xwe niha jî pêşbirkê musabeqeyê em ê pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje Mihemed Xeyrî Durmuş kengî şehîd ket? Çawa min fêm nekir. Mihemed Xeyrî Durmuş kengî şehîd ket? Ê wallah nizanim. Nas nakin? Na nizanim. Kengî şehîd ket ez nizanim. Em dîrokayê dixwazin. Ê? Dîrokayê min. Wallah nizanim. Saet xweş. Saet xweş. Xwedê îmanê bidî te. Dema te xweş bi xalo. Ser çeva sara o jî xweş bi û serkeftin ji wan re. Spas. Destpêkê em te nas bikin. Ez ji bavê şehîdekî min Şehîd Firat ji barê Dirbêsiyê Hara Şerqî nûsî min. Ser çava xalo. Xalo pirsa me dibêje Mihemed Xeyrî Durmuş kengî şehîd ket? Ê 12 Eylûnê. Teqez dike. E. Ji xwe xalo tu me re bi ser ket. Ji bona te em dibêjin pîroz be. Ya Reb saz şeva xwe serkeftin. Carek din pîroz bi xalo saeta te xweş be. Saet bi min xweş be. Ser serê me. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vê dera hanê jî gera me lê bajêr bi dawî bû. Niha jî bû dema ku em pirs him jî li kêlek wê bersivê jî ji we re diyar bikin. Ji xwe pirsa min yekemîn digot Yilmaz Guney kî ye? Ew bi xwe sînemeger her wiha derhênerê Kurd e jî. Lîstikvanê sînemeyî him jî em bêjin derhêner û nivîskar Yilmaz Gê di yekê Nîsana 1937 de li Adanayê ji dayik bûye. Her wiha di nehê Îlona 1984 an de li Parîsê jiyana xwe ji dest da. Ji xwe pirsa min î duyemîn jî dibêje Mihemed Xeyrî Durmûş kengî şehîd ket. Ew di 12 Îlona 1982 yan de şehîd ket. Ji xwe pirsa min î sêyemîn jî dibêje hestiyê herî hişk di laşê mirovan de kîjan e? Ji xwe ew bi xwe Diran e. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me li kêlek wê jî bersiv me ji we re diyar kir. Li vê dirahanê jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.